Silav û rêz temaşevanên hêja, jîngeha me ya îro Geliyê Heska ye. Ev der herêma Pasûr û Farqînê ji hev dû diqetîne. Em ê di derbarê taybetmendiyên Geliyê Heska de îro çavdêriyên xwe bi we re parve bikin. Jîngeh dest pê dike. Dema meriv li herêma Gelî Heska digere, di aliyê kevirê de du cûre kevir meriv rast tê. Yek jê kevira şewitandî ye û yek jî kevira wekî mermer em pênase dikin. Hûn dibînin ev kevira ku niha ez li ber im, ev bi giştî a volkanîk ye, şewitiye ye, lê jor jî kevira mermer e. Di kevirê de jî ew ê hêjîr derhatine. Ev hêjîrên xwezayî ne. Tabî hêjîrên xwezayî ji ê tamandî piçûktir in. Ji ber wê jî tama wan bêtir xweş e. Em ê niha wisan bi jor ve jî hilkişin. Erê li vir hêjîr wekî min behs kir hêjîr hene. Ez wisa wekî nimûne du hevan jê kim. Pir piçûk in yanî bi qasî zeytûnê meznahiya wan e. Lê tama wan gelek xweş e. Wekî hûn dibînin Tabii meriv hêjîrê vê rêbazê ew ê bike çêtir e. Di nav xwezayê de meriv birçî namîne. Geliyê Heska navçeya Pasûr û Farqînê ji hev dû diqetîne. Ê tabî behsa Geliyê Heska dema meriv dike lazim e meriv behsa Çemê Sinda ango Çemê Sarimê jî bike û ew şaxên ku tên ser Çemê Sinda û Çemê em bêjin Geliyê Heska. Tabî têkildarê van avan avên aliyê Çiyayê Şêna Mûşê jî heta Guhermê ya Pasûrê her wiha Çemê Geldan van avên ku wisan ji çiya û rûbaran ji Dorşînê ji Andokê diherikin Çemê Pasûrê çêdikin ango Çemê Qulpê çêdikin û piştre. Çemê Sinda ku wekî Çemê Sarim jî tê zanîn ji herêma Dara Hênê ji çiyayên Dara Hênê ew rûbarokên picûk hemû digîn ser hev û Çemê Sarimê çêdike li herêma Sêgoşeya em bêjin gundê Rîzê Maştagê û Heşderê ev jî wekî Mezreyekî bi navê Pranzê heye li wir ev av di bin yek çemê Sinda ango çemê Sarimê destpêka wî li wir e. Ji wir hetanî diherike tê Godernê jî nav wekî çemê Sarimê derbas dibe kî ev der ji bo gelek gund û gundikan wekî jîngehî ev av jiyan dide van gundan. Bi dehan gund hene li ser vê rêgeha çemê Sindayê. Û her wiha dîsa çemê Pasûrê jî bi heman awayî gelek mezre û gund hene, jîngeha gelek însanan û ajalên firandeyên nav xwezayê ye jî. Her wiha Geliyê Godernê şûnda Geliyê Heska çêdibe ku ev ji Geliyê Heska şûnda wekî bendava Batmanê hatiye çêkirî ku jiyan li vê derê jerî bûye li însanan û li vê herêma vê derê. Li rexê min ê aliyê çepê herêma Pasûrê, gundên Pasûrê li hember xuya dike wekî Reşika, Xweşika, Malê Dînarê û her wiha Şêx Hemze gundên ku li vê herêmê ne. Êca ê Farqînê jî li vir Çîçka heye, Başqê heye, Şevlêra jêr û jor heye. Her wiha li aliyê rexê min ê rastê Sêdexinê, Cumatê wan derana jî heye. Dîsa li aliyê min ê pêş jî dîsa Gund û gundikên li ser Farqînê wekî Ferhendê, wekî Herşen, wekî Kanî Sipî her wiha ew jî li vî rexî ne. Erdnîgariya vê derê wekî li pişt min jî xuya dike çiyayên bi heybet in. Di çiya de dar û ber jî hene. Darên hem ê mazî hem ê ber û hem jî fêkiyên xwezayî yên weke kizwan, godîş, belalûk, beîv, hêjîr cûreyên bi vî rengî jî hene. Hûn dibînin ji xwe ciyê ku darbendên bi vî rengî çêbûne bi milyon salan berê dema ku felaketên xwezayî çêbûne, herikîna avan, gelî çêbûne, mesîl çêbûne, çiya çêbûne di wan deman de ciyê ku darbend avan darbendan çêkiriye ew bêtir mehûbûn çêbûye, ax bêtir ji kevirê hatiye mehûkirin lewra jî wisan qerqezên zinarî şikilên wisa cuda çêdibin ev jî bi avê pêkane. Lewra jî herêm herêmekî wisa çiyayî asê stratejîk e. Li van derana di demên berê de jî însanan wekî jîngeh bi kar anîne. Lewra jî ciyê jiyanê ye, ciyê jîngeha em bêjin li vê herêmê yek jîngeha herî kevnar e. Û dizanin belkî li herêma Deşta Xezaliyê bajarê Misûriya ku Berî wexte hebû niha ti bermahiyekî jê nemaye. Ji ber wê jî ev der wekî bajarê Misûriye ku jîngeha herî kevn e. Dîsa gundê Başqê ku keleha Başqê dîsan li vir wekî dîrokî ew jî ciyekî nimûneyî, ciyekî hêjayî behsê ye. Ji ber wî jî li vir însan bêtir berê li bi cî bûne. Lewra jî wekî min got bajarê Misûriye û keleha Başqê jî Nimûneyên herî berbiçav in ê ku di derbarê jîngehî de vê herêmê meriv dikare pênase bike. Wekî din ji xwe li vir ji ber ku av jî heye, hûn dizanin me di gelek bernaman de jî balê kişandiye ser kî ciyê av lê hebe bêtir însan li wir bi cî bûne wekî jîngeh bikar anîne. Ji ber wê jî hem av û hem jî deştekî ku bi em bêjin bi xêr û ber ku li vê derê însan lewra jî li van derana bi cî bûne. Yanî ciyekî hêja ye li Kurdistanê her bûst axa Kurdistanê ji bo me pîroz e. Ev der jî rengekî ye, rengekî Kurdistanî ye û jîngehekî yek jîngehên kevnar e me xwest em îro jî bên serdana vê derê, em vê derê bi we bidin nasîn. Geliyê Heska di heman demê de Jîngeha Şêx Fexriyê Bûkarkî ye jî û rêhevalên wî. Ê tabî ciyê wisa. Ji bo gelek mêr û mêrxasan mazûvanî kirine, jîngehên bi vî rengî wekî ciyê parastinê hatine bikaranîn ji aliyê mêrxasan ve. Lewra jî di roja me ya îro de jî hê li van derana dîsa jî ev çiya, ev gelî, ev banî, ev wargeh û jîngehên vê derê vala nemane. Ji ber wê jî bi sedsalan e însan li van derana bi cî bûne wekî ciyê parastinê, wekî ciyê rûmetê, ciyê xwedîlêderketinê bi kar anîne. Lewra jî ji Şêx Fexriyê Bûkarkî bigir heta roja me ya îro însanê ku li van derana jiyane hemû jî ji bo parastina vê axê ye, ji bo parastina van geliyan, van mesîlan, van çiyan e, van dar û beran e. Lewra jî em wekî ekîba jîngehê ew kesên ku Di oxira van çiya û gelî û banî û deşt û zozanan de canê xwe dane em bi rêzdarî, bi hurmetkarî bi bîr tînin. Tabî em jî wekî şopdarên wan, wekî nifşên dû wan em tiştê ku ji me tê çêkirina bernameyekî bal kişandina ser van jîngehên rengîn û bengîn û dîrokî ne. Lewra jî her kes erkê xwe pêk tîne. Her kes karê xwe bike ji xwe ez ne bawer im pirsgirêk jî derkeve. Mesela ev geliyê ku wisan li pişt min xuya dike kî em jê re geliyê Heska dibêjin. Geliyekî hêjayî dîtinê ye lê sed heyf û mixabin desthilat çawan li her derê welatê me destdirêjiya ser xwezaya me dikin, cî û warê me jîngehên me diki bin avan, jîngehên firindeyan ê ajalan li wan jehrî dikin, dikin zindan. Li vê derê jî bi çêkirina bendavan re dixwazin jiyanê li vir li hemû zindiyan jî bikin jehrî. Lewra jî ciyê ku niha ez lê me navbera bendava Batmanê û Geliyê Godernê ye. Jê re Geliyê Heska tê gotin. Ji çemê Pasûrê ku ewn û çemê Godernê dibin yek hesika çêdikin, ji wir berjêrtir e. Lewra jî destdirêjiya li ser Godernê jî niha heye. Ji bo li wir jî bendav çêbe hewldan heye. Dîsa li vê derê jî wekî bidînin yanî ji xwe diyar e ji ber ku pêşî gava li avê bê girtin av jî kêm dibe. Lewra jî niha av kêm xuya dike. Li ser avê jî gelek çûk û firinde henin ew jî wek sema bigirin li ser avê. Ew jî balkêşiyekî wekî bi dîtbarî meriv bidîne. Li qerax jî bala min kişand li wir dewar hene ew jî Li wir şivanekî ji xwe li qeraxê avê niha li wir ew jî li ber dewaran e. Van derana tabî wekî şivan bêtir peza reş li van derana diçerîn. Ji xwe şivereyên ku di berpalê gelî de hatine çêkirin jî ew jî nîşaneyên diyar e ku li vê derê zêde Peza reş hatiye xwedîkirin. Ji xwe peza reş bêtir ji çiya hez dike, ji ciyê ku bi dar û ber be hez dike. Lewra jî navbera peza reş û çilo bêtir heye. Çilo ji bo peza reş zî em kare bêjin xwarinekî taybet e. Ê tabî vê derê gelek tişt hene meriv behs bike lê wekî min destpêkê de jî got, wekî di domdariya axaftina xwe de jî min got, Ciyekî zinarî qerqezî ye. Li van derana şikeft jî ê xwezayî, şikeftên xwezayî jî bi tesîra laser û avan çêbûne. Mesela li van qerqezê li hember gelek şikeft hene çêbûne yên wisa xwezayî û her wiha wisa qehfkên xwezayî jî çêbûne ji bo parastinê zî dema însan li ber şilî û şilapeyê bimîne wek taybet ji bo şivanan û ji bo pezê xwe dikare bikin ciyê wisa ji bo ku xwe ji baranê û sermayê, seqemê biparêzin. Ev jî şikilgirtinekî xwezayî ye. Pêkhateyên xwezayî van tiştana çêbûnin. Eger na însan nikare yanî tiştekî wisa di nava vî geliyê bi heybet de çêbike. Mesela ew li rexê ew ê wekî kelehekî bi heybet li ber çava xuya dike zinarê wê derê. Herêm bi giştî meriv gava bigire dest herêm çiyayî bi dar û ber rexê vî alî ji xwe Pasûr e çiyayê Pasûrê hemû bi dar û ber xuya dike. Vî derî jî ber bi aliyê navçeya Licê ve dirêjî dibe hetanî wekî me behsa Godernê kir. Ciyekî rengîn e yanî lazim e em li van ciyê xwe jî xwedî der bikevin. Bi rastî jî di nav xwezayê de gava meriv digere meriv xwe gelek şanaz hîs dike. Ez wekî mordem û wekî li ser navê wê hemû temaşevanan ez dema di nav xwezayê de digerim bi rastî jî ez gelek xwe şanaz hîs dikim. Alî çepê mêzetkî dara berwê, aliyê jêr mêzetkî geliyê Heskat, li jor mêzetkî çiyayekî bi qerqez, bi heybetiya rojê. Bi rastî jî yanî meriv gelek gelek hîsiyatên xweş ser meriv çêdibin. Ê tabî li van derana gelek bîranîn jî hene. Ji bo wî jî hinkî tiştên wisa jî ji bo ku tên bîra meriv ew bêtir jî tesîr li ser meriv çêdike. Ji xwe ez ne li ser navê xwe tenê li ser navê wê hemû temaşevanên hêja ez van tiştana tînim ziman, van tiştana dibêjim. Ez bawer dikim hûn jî şanaz dibi bi me re. Yanî yan jî em ev şanaziya ku em dixwazin bi we bidin hîskirin wî jî hîs dikin. Em di wê baweriyê de ne. Wekî min got yanî hawirdorê dema meriv mêze dike Darekî ku ji ber xwe ve bi hedê xwe hişk bûye, temenê wê qediyaye, hişk bûye, mesela van perçikê ku li ber min e wekî darekî şitlekî nû, êdî jiyanekî nû dest pê kiriye, dar şên bûye. Yanî çawa dibêjin dar li ser koka xwe şên dibe, li vê derê jî van tiştana mimkun e meriv rast bê. Lewra jî xweza hêjayî behsê û hêjayî dîtinê ye. Di heman demê de hêjayî parastinê ye jî. Di gelek daran de ev bivoyê bi vî rengî derdikeve lê bi taybet dara kizwanê ev bivo gelek bi qîmet e. Lewra jî hêndik digire. Mesela di vir de jî we teqiyayê wekî avê ye hê. Bi taybet yên ku pirsgirêkên wan ê kezebê hebin yan got pişikê hebin bêtir ji bo wan baş e. Gava bixwin ew kezeba însan pişik jî wekî dermanekî hekîmî ew ê bike pê baş jî dibe. Bifikirin. Yanî tema wê jî wekî tema qewa kizwanê ye. Lê lazim e însanê ku pirsgirêkên wan ê pişikê hebin bên têkilî bi xwezayê re çêkin, di nav xwezayê de bigerin û ev bivoyê ku ji dara kizwanê der tê bibin bikin melhema birînê xwe. Tabî gava meriv bê vê herêmê û meriv behsa mijara Xalidê Bîn Welîd neke ew jî nabe, lazim e, mijarekî girîng e, lazim e ez behs bikim. Xalidê Bîn Welîd li vê derê ciyê ku bajarê Misûr ya Deşta Xezaliyê li vir gelek komkujiyan pêk aniye, gelek însanan li vir qetil kiriye bi destê wî û eskerê wî kî yek ji fermandarê îslamiyetê ye Xalidê Bîn Welîd û dîsan Miazê Bîn Cebel ku li herêma aliyê gundê Emerkayê li wê derê wekî pîrozgeha 17 pîrozgehekî tê heye di nav civakê de, di her demsalên biharan de însan diçin wan derana ji bo ku daweta Miazê Bîn Cebel bikin. Halbûkî Miazê Bîn Cebel yek ji fermandarê kujerê Kurdan e. Ji bo wê jî wekî min behs kiribû li vê derê jîngehekî kevnar di weta bajarê Misûriya de hetanî keleha Başqê kî gotinekê heye dibêjin lawê. Biborin qîza Xalidê Bîn Welîd bi qiralê Keleha Başqê re direve dil digire ji ber wî dibêjin ev qetlîam û komkujiyan dike. Ew jî wekî pênaseyekî lê di esasê xwe de ev der qada cengê her wiha ciyê ku bi destê Xalidê Bîn Welîd bi sedan bi hezaran Kurd hatine qetilkirin li vir û 100 heyf û mixabin lê Kurdê me yên ku hayî ji xwe tinin her sal di demsala biharê de diçine herêma gundê Emerka li wê derê ser hîvde goya daweta şahiya Miazê Bîn Cebel dikin. Ev bi rastî jî ciyê xemgînî ye. Divê her Kurdê me bi dîroka xwe jî bizanibe û jîngehên xwe jî nas bike, binase. Lewra jî li vê derê ew kesên ku însan wan wekî pîroz dihesibînin, wekî sehabe dihesibînin, di esasê xwe de ketine xwîna Kurdan. Kesên ku bikeve xwîna Kurdan jî divê Kurd li hemberê wan bertekekî tund nîşan bidin, seknekî mirovahiyê nîşan bidin, seknekî kurdewarî nîşan bidin. Çi îşê Kurd bi em bêje daweta kujerê Kurdan ê hebe. Ji bo wê jî van derana jîngehên Kurdan in ev der ji bo Kurdan kirine dojeh. Ji bo wê jî lazim e em li hemberî kujerên Kurdan em her dem û wextê em serê xwe bilind kin û em serê xwe rakin, em serî her gav û wextê hildi li ber kujerên Kurdan. Belê temaşevanên hêja jîngeha me ya îro Geliyê Heska bû. Em hatin Geliyê Heska me behsa taybetmendiyên vê herêmê kir. Em bawer dikin bername kêrî we jî hat. Em ê hewl bidin hefta bê li jîngehekî din dîsa derkevin pêşberî we heta wê demê xayîş xwe bin. Silav û rêz. Ji nav çiyayên asê ez ji zozanên bêserûber im ji konekî koçerî. Her devera welatê pîroz warê min e. Li ser her çiyayekî wekî kulîlkeke biharê dibişkivim. Roj li xewna min dibe mêvan. Çar aliyên welat li dor wî parêzvan. Ez li ber pezê koçeriyê. Dilê min çûkekê bêpar dide min diyariyeke azadiyê. Fermana wî li ser milê min peya diçim qibleya dilê xwe. Dibim siwareke şareza, dibezînim hespê kiêl. Ji Botanê ta Zagrosan, ji wir ta Xerzana Mizgînan, direşînim bizrên diyariya xewnan.